Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerê têja silav li hewe bin. Ev deme û hemî demê tewe bi xêr û xweşî bin. Di domahiya xeleka borî de ji bernameyê xwe me gotî ji kitêbê di Seydayê Bedîuzzeman Seîdê Nûrsî bi rengekê zelal diête zanîn ku wî digote mezinê ti dewleta Osmanî me Kurda keyfa xwe û ne bi te'dayî El zemanê Sultan Selîmî ya Xwedaya e digel hewe el dîf rêkeftineka me'lûm û gava hewe xwe ji wê rêkeftinê da paş em mecbûr nînîn ji layekê bi tenê ve pêgîriyê bi vê îtîfaqa he bikeyn. Di gotineka xwe de Seyda ya ku di kitêba wî Munazaratê de hatî yan Raçêteya Kurda, Seyda gaziyekê pêşkêşî texeya taybet Yanî pişka xewasa ji îtîhadiya diketin ku hingî ew desthelatdarê de bûn û dewlet wan bi rê ve dibir. Seyda dibêje te wan edê deqa axiftina wî bo hewe veguhêzim piştî me veguhastiye ser zimanê kurdî. Seyda dibêje te xewasêt îtîhadiya gelî maqûl û rîhispiya. Me bi çi rengî xizmeta hewe kiriye, me yanî me kurda. Me bi çi rengî xizmeta hewe kiriye, hîn jî bi wî rengî xizmeta me bikin. Eger ne, Ev wekî gefekê ye. Gelî ehlê hikmetê yê ku me wekî wan zaroka dibînin yê pêtivî bi çavdanê hey. Kanê çawa em guhdariya hewe dikeyn hîn jî seadetê bo me dabîn biken. Eger ne, gelî ehlê Îttîhad û Tereqqiyê xwe rast biken û bizanin kanê çawa hewe karê komeleya milî ya Kurda bi stoyê xwe ve girtiye. Û hewe baş kir demê hîn têkelî wê çendê boyîn, eger hîn başiyê biken baş e, eger ne, feruddul emanat îla ehlîha, yanî hîn êmaneta bo xudanê wan bizivirîneve. Pisyar li vêrê eve ye, erê ew çi êmanet e yê ku Seydayê Norsî ji desthelatdarê dewleta Osmanî dixwazitin ku ew li Kurda bizivirînin, demê dibêjitin eger hîn başiyê digel me nekin, êmaneta bo xudana bizivirîneve. Ev çi êmanet e û îşaretê de tê? Tiştekî melûm e di dîrokê de ku dewleta Osmanî Kurdistan bi şer neêxistiye bin destê xwe û mîrêt Kurd e bi keyfa xwe ew ê ji ber derdê ez eziyê êkî xwe neêxistiye bin destê yê dîtirê hemî pêk ve çûn bi îtîfaq xwe êxiste di bin destê dewleta Osmanî ve piştî hingî ew razî bûn ku îtîfaqekê digel Sultanî girê den û bi keyfa xwe ew bûne pişkek ji vê dewletê. Êkiş bendê di vê îtîfaqê ew bû, mîrnişînê di Kurda bi rengekî wekî yên nike dibêjinê federalî bêne birêvebirin. Mîrnişînê di Kurda wekî xwe bimînin û mezinê di wan hukmî lê bikin û dewlet mayê xwe êkser têneketin. Ev êk ji bendê di wê îtîfaqê bûn. Û ev îtîfaqa he niket arşîfê Osmaniya de ya parastiye. Ew di navbera Sultan Selîmî û mîrê di Kurda de çêbûy û nêzîkî 350 sala dewleta Osmanî kar bi vê îtîfaqê dikir û ew bi rê ve dibir. Paşî li nîva sedsala nozdeh zayînî dewletê ev îtîfaqa heş layê xwe ve bi tenê pê li vê peymanê dana û mîrnişînê di Kurda hilweşandin û hukmê merkezî li ser Kurda sepand. Baş e, demê îtîfaq di navbera du laya de çêdibitin, du layê siyasî yan heta di navbera du mirova de ser hindek bendê destnîşankirî. Paşî layek ji layê xwe bi tenê ve evê benda he yan hindek ji van bendê te pê lê bidanitin. Erê ma layê di jî maf nîne xwe vekêşitin ji vê îtîfaqa hinê? Erê eger ê kesekî tiştekî bi êmanet dana li nik êkê dîtirê û îtîfaq li ser kir, paşî evî kesê hinê ew êmanet bi cih neîna. Erê malayê dîtirê maf nîne li vê îtîfaqa he lê vebibitin û lê bizivritin? Ha ev ew mesele bû ya Bedîuzzemanî viya îşaretê bidete bidetê demê gotiye mezinêt dewletê gotiyê eger hîn Bi duristî karê xwe bi rê ve nebin digel me û xizmeta me bi timamî nekin, êmaneta bo Xwedana bi zivrî neve. Yek ji wan layê di jiyana Bedîuzzemanî hêşta demê Seîdê Kevin em bêjîn û yê di veşartî eve ye. Helwîstê wî ji bizava Kurdî ya ku li Stenbolê xurt bûy li sala 1970 heta 1921 ê kanê ev helwîstê wî çi bû ji vê çenda henê? Û demê Bedîuzzeman yan birazayê Bedîuzzemanî em bêjîn Ebdirehmanê Norsî kitêbeka biçîk li dor jiyana mamê xwe nivêsî li bi navê Tarîxçey Heyat bi tirkî û viyay li Stenbolê çap ketin li sala. 1919 ewî kitêbek çêkir ser jiyana mamê xwe û behsê jiyana wî berfirehî tê de kir. Herçende kitêb bine geleka mezin e jî. Demê ew ew çûy ev kitêba he birî da çap ketin bire çapxaneyeka îslamî gote ev vê kitêba he çap ken. Ewan gotî em vê kitêbê çap nakeyn çunkî propagende û diayet bo mesela kurdîniyê ya tê de hey. Lew piştîngî ew neçar bû çû ev kitêba xwe li sala 1919 li çapxaneya Necm Îstîqbal da çapkirin. Me'na li vî demê henê Seydey bizaveka xurt hebû di delîva kurdîniyê de. Belê mixabin nika ji gelek laya ve ev layê heye jiyana wî yê giring tête veşartin û behs jê nayête kirin. Pişikdariya Seyda Bedîuzeman di bizava rizgarîxwaza kurdî de û çalakiyê wî yê siyasî û rewşenbîrî pêxemet doza kurdî di navbera 1907 û 1921 de em dişên bi kurtî di du xala de kom bikeyn û xalekî li vir em dê bi kurtî behs jê keyn, xala dîtir em dihêlîn bo xeleka bêt eger xwe de hez ketin. Seyda di kitêba xwe de Dîwanê Herbê Urfî demê behsê tawana heftê diketin ya ku mehkemê bo wî pal day, ew behsê xwe diketin demê ew bûye endamê di Komeleya Îttîhada Muhemmedî de ku komeleyeka îslamî bû, daxwaz dikir ku şerîet bi duristî bête bi kar înan. Di vê rê de Seyda çi dibêjitin? Dibêjitin ez endamê heft komelaya me, ji bilî Komeleya Îttîhada Muhemmedî. Ji bilî Cemîya Îttîhada Muhemmedî Seyda bi xwe dibêjitin ez endamê heft komela me. Erê ew kesê di behsê jiyana Seydayî diken li vî demê hinê û behsê endambûna têya wî di Komeleya Îttîhada Muhemmedî de diken, Boçî behsê van her heft komelê dî naken û ew her heft komelê dîtirê çi bûn yê Seyda endam tê de? Mixabin em dibînîn keşwa behsê evê çenda hinê naken. Boçî? Çunkî ew her heft komelê dîtirê hemî ew bûn yê daxwaza mafê Kurda dikirin wekî Komela Kurd Teawun û Tereqî û Komela Tealî Kurdistan û çend komeleyekê dîtirê jî û Seyda endam bû tê de, heta ew ewî pişikdarî di nivêsînê wan jî de dikir û di rojnameyê wan de û kovarê wan de. Seyda Zinar Silopî ku nasnavê rewşenbîr û siyasiyê Kurd Qedrî Cemîl Paşa ye yê Diyarbekirî, ew ê hingî pişikdarî di bizava rizgarîxwaza Kurdî de dikir li Stenbolê, ed pitir ji cihekî de ji bîrhatinê dixwe aşkera diketin ku Seydayê Bedîuzeman Dewrekê çalak ed bizavê siyasiyê di Kurda de hebû û ew endamê hijmareka komeleyê di Kurda bû yê di wî demî kar dikir, heta li cihekî ew behs diketin ed bêjitin Seydayê Norsî ed gel Seyid Ebdulqadirê Nehrî û digel Emîn Alî Bedirxan û digel Doktor Mihemed Şukrî û eve her sê çarek endam bûn di şanda Kurdî de ewa çûy seredana komîsyarêt Ewropî û Emrîkî li Stenbolê kirî bo hindê de ew Daxwazê di Kurda bi cih bînin û piştevaniya Kurda bikin et armancê di wan yê siyasî de. Yanî Seyda endamek bû di vê şandahinê de ewa çûy seredana evan qonsuliyat yan sefaratêt Ewropî û Emrîkî kirî. Dîsa me divê dibêjîn Bedî'uszeman Seîdê Norsî digel her du şagirdeyê xwe Hemzeyê Muksî û Xelîl Xeyalî yê Motekî Her sê danerêt bernameyê karî bûn yêt Komela Kurd Te'mîm Me'arif û Neşriyat Cem'iyetî. Ev bêjîn bernameyê wan danay ji çend nuqteka pêk dihat ez dê bi kurtî û bi lez bêjim. Kanê Seydayê Bedî'uzeman digel her du şagirdêt xwe Xelîl Xeyalî û Hemzeyê Muksî çi danabûn ku ev ev dê bernameyê wan bitin. Ya yekê belavkirina kovareka hefteyî. Ya dîtirê çapkirina berhem û dîwanê di zana û şairê Kurd. Ya dî danana ferhengeka kurdî ku hemî zaravê kurdî vegirin. Ya dîtirê çapkirina rêzmana kurdî. Ya dî danana kitêba bi zimanê kurdî bo xwendingehê seretayî. Nivêsîn û belavkirina kitêba li dîrok û cografya Kurdistanê, her wisa damezrandina dezgeheka şîret û mearifa. Ev ew bername bû yê Seydayî Danay û fi'lî jî demê Xelîl Xeyalî Elîfbaya Kurdî nivîsî û belav kirî. Seyda di kitêba xwe de îşaretê dete vê çendê û dibêjte Kurda Xelîl Xeyalî bi xwe bikene nimûneyê çavlêkirinê çunkî ewî Ruha menewî ya me Kurda careka dî sax kireve, demê wî rêzmaneka kurdî û elîfbayeka kurdî danay. Belkî hindek bêjin eve ew tişt boyê di Bedî'uzemanî li demê kevin kirî, li demê nî piştî boye Seîdînî ev çende nekirîn. Eples û li domahiya xeleka vê carê ez dê bo hewe tinê îşaretê deme tiştekî. Ew jî Bedî'zeman di Resaîl-i Nûr de, peyamê di ronahiyê demê û tehdîd di mektûba nozdê de demê ew axifnekê pêşkêşî Tirka diketin û deqê axifna wî eve ye, ew dibêjite wan eger hîn qewmiyeta Kurda mehûken û eve vê gavê di Resaîl Nûr de ye hey, dibêjite eger hîn qewmiyeta Kurda mehûken ew Kurd dê di hejmara wan bi milyona û eve bi hezara sala ew heyîn û qewmiyeta xwe ezmanê xwe ji bîr nekirî û hîn ezmanê wan ji bîra wan bibin, ev karê hîn dikin ku digel digel me heger hîn bikin eve rengekê dirindeyî û wehşiyetê ye. Eve seyda demê qonaxa Seîdê nî de û peyamet ronahiyê de bihis ket, kengî we dibêjit demê dewletê digot çi kurd nînin û çi ezman nîne kurdî. Ew yê dibêjtin em kurd ne tirkîn û me ezmanekê taybetê hey û eger hat û hewe viya vî ezmanê me mehû bikin eve rengekê hovatî wehşiyetê eşnik hewe digel me hîn dikin û em ne mecbûrîn pêgîriyê bi wan qanûna bikeyn yê tîn bo tirka ti danin. Eve hindeka kêm ji gelekê ku bi Seydayê Bedîuzeman xizmeta bizava siyasî ya kurdî ya kirî, di xeleka vê de eger xwedê hez ket em dê behsê pişkdariya wî keyn di rojnamevaniya kurdî de kaya bi çi reng bû. Hêvîdarîn heta di demekê de em û hîn digehîne yek li jêr çavdêriya Xwedaya mezin parastî bin.